Roja înê me dîmenek sûretek ku ji Batmanê ji me re hatibû şandin me anîbû ser ekranê. Hevalê me niha ew sûret dîsa hazir kirine. Lewra dilê Kurda hem ji bo Gazeyê hem ji bo Kobanê dişewite. Wekî tê zanîn li devera Kobanê jî digel salvegera şoreşa Kobanê 19 Tîrmehê bû. Herî dawî êrîşên dewleta Îslamî a Iraq û Şamê berdewam dike. Li aliyekî şahiya Kobanê hebû ji ber şoreşa Kobanê li aliyekî din jî êrîşên dewleta Îslamî a Iraq û Şamê berdewam dikir. Batmanê jî Kurdên ku li Batmanê rûdinên Ev sûreta hanê li ser Facebooka me ji aliyê 2500 kesî ve hatiye dîtin, ji aliyê nêzî 40 kesî ve hatiye parvekirin û ji aliyê nêzî 110 kesa ve hatiye ecibandin. Gazze û Kobanê digrî nivîsandiye, dilê me perçe perçeyê dayê. Hal û rewşa Kurdan, exlebê Kurdan ez bawer dikim di vê meha Remezanê de, di vê meha rojiyê de li ser vê yekê. Yek ji wan sûretan jî Faysal Dîrekçî ji Diyarbekirê şandiye. Roj baş kekê Mihemed hûn çawa ne? Bi rastî me gelekî dixwast em baş in lê belê hejmara miriyan Fîlîstînê hin bi hin zêde dibe li vê derê em nikarin di vê meha rojiyê di van dawiyê van rojên dawî ev rojên ku Xwedê behsa wan bi ef û bexşandinê dike û ev hejmara miriyan bi rastî jî piçikekî dilê me diêşe em karin vêna bêjin gotiye Ez ne baş im li Kobanê gelê me li Xezze Xezzeyê jî di bin îşgalê de ye. Li Hekkariyê du heşîret bi hev ketine. Bira em ê li ser wêna bisekinin lê belê Faysal Dîrekçî sûretek şandiye. Derheqê Kobanê de em wêna bînin ser ekranê. Kobanî agir e tu carî venamre gotiye. 19 Tîrmeyê jî şoreşa Kobanê hebû ji bo Rojavayê Kurdistanê welatiyê me yên ku ji Qamişlûyê, ji Dirbêsiyê, Tirbê Spiyê, ji Dêrika Sûriyê, ji Cizîra Sûriyê, ji Kantona Kobanê, ji Qamişlûyê, ji Ensiçayê, ji Hesekê, Amûdê me temaşe dikin em silavên bêdawî ji wan re dişînin. Ez dixwazim ew sûret ji bo Kobanê, ji bo xatirê Kobanê hevalê me dîsa bînin ser ekranê temaşevan nêşa. Kobanî agir e tu carî venamre gotiye. Belê Faysal Dîrekçî axaftina xwe domandiye, gotiye em dibêjin bariş lê belê li Hekkariyê du eşîr bi hev ketine. Li ser hemû rojnameyan heye. Navê Hekkariyê divê wisa neyê bihîstin. Divê di nav eşîra te kuştin çawa çêdibe, bira divê tu jî li ser vê meselê bisekini, bila li Hekkariyê sukûnet hebe, silavê xwe ji te re dişînim, her bijî Amed, her bijî Kobanê, ew kesên ku li qarşî zulmê bêdeng namînin. Belê temaşevan nêşan mijara Îsraîl û Fîlîstînê di rojevê de yê ji Rojhilatê Kurdistanê ji bajarê Urmiyê li devera Îranê Selaheddîn Nuhoyî peyamek ji me re şandiye, Silav û rêz kekê Mihemed ji kerema xwe bi navê Rûkenê tu kari van gotina bixwîne? Hûn karin niha bêjin ew kesên ku li ber televîzyonê rûniştin Rûkenê kî yê? Rûkenê keçika Selaheddîn Nuhoyî yê bila sûretê Rûkenê bê ser ekranê Wê çaxê rûkenê destê xwe vekirî ez jî li ser navê wê bixwînim. Ey Xwedê tu Rehman û Rehîm i, te can dayî me zaroka, me divê tu canê me zaroka bistîne. Em naxwazin destê çete û terorîstê xwînxwar li bin bombe û agirê de bisojin û bên kuştin. Ev însanê tê te afirandî çima hindê bêrehm û bêwîjdan in? Çima hev dikujin? Rojê çend zarok li Kobanê û li Sûriyê û li Fîlîstînê bêguneh tên qetilkirin. Ma gunehê van zaroka çi ye? Ma ne zarok tenê bi lîstikê dizanin. Ma kuştin heqê wan e. Xwedê tu bide Xwedê tu bide ji bo xatirê van şevê mibarek Remezanê û şevê ezîz Leyletul Qedrê tu vê zulm û zoriyê û vê kînê û vê kînê ji nav misilmana ji nav dilê misilmana bîne derê. Amîn gotiye. Ji kerema xwe hûn jî digel rûkenê rûkena delal li keçikeke Kurd li Rojhilatê Kurdistanê Hûn jî bêjin amîn ew rûkena ku dilê wê li Kobanê, li ser Sûriyê, li ser şer û pevçûna Fîlîstînê dişewite. Em gelekî spas dikin ji bo vê sûreta ku ji me re ji Îranê hatiye şandin. Em ê berdewam bikin temaşevan nêşa. Heves Ayaz gotiye ez dixwazim ji dengê sibê re silavê xwe bişînim lê belê ez nikarim bişînim heval noşkere em xwe pê re eleqedar bibin Heves Ayaz herî dawî çend roj berî niha peyamek ji me re şandiye. Û gelekî li ser hevdû peyam dişand pirsgirêka wî em çareser bikin birakê heves peyama te hatiye ber destê me em baş dixwînin. SS Kurdî silavê min ji we re hene ez ji çavê we maçî dikim ji Zaxoyê jî ji bîr nekin hezkiriyê we li Zaxoyê pir zêde ne em ji kanala TRT şeşê pir hez dikin gotiye sûretek ji me re şandiye em gelekî spas dikin li kemanê dixe ew teyr û tûr jî bi dengê kemanê difirin em gelekî spas dikin Ahmet Kurtboğan. Ji koştiya Diyarbekirê gotiye Kekê Mihemed min sûretik ji te re şandibû, te nanî ser ekranê tu çima li me me miqate nabe gotiye. Birayên delal hazir be ji kerema xwe Ahmet Kurtoğan dîsa bîdine ser ekranê. Birakê Ehmed me da ser ekranê me ji bo wîz xortê delal, ji bo Mervano me got xortekî ew qesî delal. Ew qesî hêja incax li Amedê bi, incax li Diyarbekirê bi, lê belê tu dengê me nabihîsî, te xwe ji ber televîzyonê dayî alî ez bawer dikim. Alî Gergîn, Sibha te bi xêr kekê Mihemed ji Diyarbekirê em silavê xwe ji te re dişînin. Birayek min mamoste ye, birayek min endezyarê mekîne ye, birayê min yek din jî endezyar e, dersê dixebitin, ji ber ku dersê dixebiti çav kor bûne, por serî ve nemaye, ez jî dirim lîsa lîse lîseyê sinifa sisya, Tu ji min re çi dibêjî kekê Mihemed ez dixwazim fikra te bistînim. Yanî ji bo pêşerojê tu dixwazî tercîhê bike ez wêna min baş fêm nekir. Tu karix ji xalê Ecî Beşîr re silavê xwe bişîni ser seraser çava birayê delal. Tu ji çi hez diki li wê beşê de bixwîn her çiqas ku porê te biweşî jî eger ku tu di beşa ku tu jê hez diki bixwîni wê çaxê wê mifheyeke zêde bigihînî te em gelekî spas dikin ger ku min pirsa te baş fêm kiribe. Xabîr, biraziyê min Harûn ez sûretê wî ji te re dişînim gotiye. Harûn ketiye mekîna kinca mekîneyek çi ye nizanim gelekî spas dikim ji bo vê sûreta hanê jî hevalê min hazir anîn ser ekranê. Bi rastî jî serê sibê piçikekî bi sûretê zaroka dilê me xweş dibe lê belê rewşa Îsraîl û Filîstînê jî li ber çavayî wekî tê zanîn. Di vir de peyameke dawî ez bixwînim, Feysal Sindî Ez Feysal ji Başûrê Kurdistanê me li Zaxoyê. Rojên Remezanê pir germ in, ji bo vê yekê em jî diçin xwe li avê dixin. Silav û rêz ji bo dengê sibê gotiye birakê Faysal em gelekî spas dikin. Dayikno, bavno, xwişk û birano, ap û jinapno, xal û jinxalno, met û xaltîkno, birazîno, xwarzîno, kurmamno, pismamno, keçmamno, dotmamno, merivê eşîrno, serokeşîrno, malmezin û giregirno, ji kerema xwe hêvî û recaya me ewil ji Xwedê dûr e ji we heye. Em dengê Hekkariyê, navê Hekkariyê, bûyerên nexweş nedin bihîstin. Em di roja îro de di meha rojiyê de piçikekî li nexweşiyên hev bibhirin. Ji kerema xwe îro sibe em xebereke xweşiyê parve bikin. Bi rastî jî li ser navê Hekkariyê, li ser navê herêmê ez gelekî aciz im. Divê ez dusye gotina bikim. Her çiqes ez rebenê Xwedê gotinê mi bêmefhe ye û nayê guhdarîkirin jî, lê belê berpirsiyariyek mi heye, ez bêjim ez deyndar im, ez nebêjim ez birîndar im gotiye mezinê me, ez ê bêjim û ez ê di roja îro de deyndar bim, lewra îro roja deyndariyê re divê tu kes bêdeng nemîne, divê eşîr wisa nebezin hevdu, em navê Ertûşî ya, navê Pinyanîşa tiştên wisa nedin bihîstin. Veysî Akyol, Merheba Mehme abê, ez ez û bavê xwe ji Wanê dirin Bismilê. Ez silavê xwe dişînim ji dayika xwe û malbata xwe re. Sûreteke gelekî delal, birayê delal te niha kişandiye ev sûreta hanê. Roj wisa yî gelo li wê deverê ya berê hatiye kişandin. Behra Wanê yê ji xwe nayê gotin xweşikayiya Behra Wanê. Her roja Bahra Wanê ji hevdû xweşiktir e em gelekî spas dikin. Faysal Dîrekçî gotiye, Meheme abê saet 8 û nîv e em ber bernameya Dengê Sibê yê, ez ji te tiştekî dixwazim, ez dixwazim bîskekê jî tu behsa Selahattîn Demîrtaş bike. Yaw 24 saeta Selahattîn Demîrtaş çûyî Londonê me ji wir anî ber ekranê, ji kerema xwe tu vêna jî dibîne em gelekî spas dikin. Ahmet Ehmed Şîko, silav û rêz ji bo we, silav û rêz ji bo Rojavayê Kurdistanê berxwedana Kobanê, silavên taybet ji bo Efrîna delal û bi taybetî ji gundê Şexor Zêye re em silavên xwe dişînin gotiye em gelekî spas dikin. Muhammed Osê ji Qamişliyê sibha we baş û çawa ne? Lawkê cîranê me ê ku meywe û sebza difiroşi serê sibê bavê xwe re tê dikanê lê nîro ji ber ku Qamişlo pir germ e, Sist dibe gotiye eger hevalê me hazir kiribin zaro di nav şebeşa de razayê lê belê zebeşên Qamişlûyê jî organîk in nizanim gelekî bi rastî jî li ber çava xweş in em gelekî spas dikin. Ercan Adal Kekê Mihemed ez li eskeriyê me hers dibe el programa te dinerim Wallah tu rast dibêjî tu hers dibe li ber programê yê tu resmê min neyni ser ekranê ez ê ji te bixeyîdim ha gotiye heval no hazir be ji bo xatirê Ercan bi hevalekî xwe re kişandiye bi gumana min jî gotiye Wer wer min e programa Dengê Sibê çi çiqesî bi gotina min dike. Birakê Ercan em gelekî spas dikin te silavê xwe jî ji malbata xwe re şandiye. Murat Yaman, Selam Mehmed abê îşallah îro jî tu li ser xwe yî gotiye Xwedê we bistirîne ez sûretê Mîran Yaman ji te re dişînim ji Mêrdîn Niseybînê tu bînî ser ekranê ez ê gelekî kêfxweş bibim. We pêçayê lê belê ji kerema xwe baldar bin bila ev xort nereve çawayê lê binerin nikarin kes nikare vî xortî zep bike hayê we bila jê hebe dusye pêçek jî lê gerandine lê belê Murat Yaman ez bawer dikim ew ji min zindîtir e li ser xwe namîne Ridvan Güneş Silav Mehmet abî ji Mêrdîn Niseybînê em malbatî te temaşe dikin şîroveyên te û zimanê te em gelekî diecibînin ev jî zarokê min in Kazim û Xalîse ne. Ez ji dayika xwe ya Îzmîrê re û birayê xwe yê Îzmîrê re silavê dişînim bila sûretê zarokê min bibîne gotiye Ridvan Güneş û zarokê Ridvan Güneş erebeyek gelekî delal jî erebeyek sor, kurd jî ji sor gelekî hez dikin ji rengê sor wekî tê zanîn. Kazim û Xalîse ji bo dayika te xwezî te dayika xwe na ku tu jê re dibêjî canê min pê re ye te navê wê jî binivîsandana em gelekî spas dikin. Gökhan Eken, Ez dixwazim du deqê me ma em vê van mesajên we ji ber ku li ser hevdû tê ji bo ku hûn gaznê xwe ji me nekin. Rastî jî li ser rojnameyan jî gelekî dilê me li ser êşa ye em naxwazin zêde berê xwe bidinê. Gökhan Eken gotiye Hevalê Mihemed em her sibe ji bo te TRT şeşê vedikin. Ji bo delaliya te û vî zimanê te yê şêrîn, ji bo pesindaneyê we gelekî em spas dikin lê belê em gelekî baş dizanin ku kêmasiyê me pir zêde ne. Em silavê xwe dişînin gotiye. Em berdewam bikin ji temaşevanê şeş Rojavayê Kurdistanê ji gundê Jarûdiyê. Merheba birayê Hemed Nor Dêrik peyamek şandiye. Silav û rêz ji we re em gelekî ji bernama we hez dikin. Ev keçika xweha min e navê wê naveke gelekî delal Zînê lê kirine Zîna Delal jî em gelekî spas dikin ji Rojavayê Kurdistanê temaşevan Nêşa.